ئیسا ji wir rabû hat herêma Cihistanê û derbasî aliyê dinê çemê Urdunê bû. Careke din elaletek li dora wî civiya û wî wek adeta xwe dîsa ew hîn dikirin. Ji Fêrîsiyan hinek nêzîkî wî bûn û ji bo ku biceribînin jê pirsîn. Ma dibe ku zilamek jina xwe berde? ئیسا bersiva wan da û got. Musa çi emir dawe? Wan jî got, Musa destûr da ku mêr kaxiza jinberdanê binivîse û jinê berde. lê îsa ji wan re got. Ji ber serhişkiya we Musa ev emir ji we re nivîsî. Lê di destpêka afirandinê de Xwedê ew nêr û mê afirandin. Ji ber vê yekê mêr wê dê û bavê xwe berde bi jina xwe re bibe yek û her du jî wê bibin bedenek. Wisa ku êdî ew nedidone lê bedenekin. Ji bo vê yekê yên ku Xwedê ew kirine yek bila mirov wan ji hev dû veneqetînin. Gava ew li malê bûn, şagirtan dîsa li ser vê meselê ji wî pirsîn. îsa ji wan re got. Kî ku jina xwe berde û bi yeke din re bizewice li hember wê zînayê dike. Û eger jin jî mêrê xwe berde û bi yekî din re bizewice zînayê dike. Îcar zarok danîn ba îsa ku destê xwe deyne ser wan. Lê şagirtan liyên ku ew danîn hilat. Gava ku îsa ev yek dît, hêrs bû û ji wan re got. Bihêlin bila zarok bên ba min. Pêşiya wan negirin. Çimkî padîşahiya Xwedê jiyên wiha re ye. Bi rastî ez ji we re dibêjim, kî ku padîşahiya Xwedê wek zarokekê qebûl neke, tu caran nakeve wê. Hingê zarok himbêz kirin. Destên xwe danîn ser wan û ew pîroz kirin. Gava îsa bi riya xwe ve diçû, yek bezî bawî li ber wî çû ser çokan û jê pirsî. Mamosteyê qenc, ez çi bikim da ku ez bibim wêrîsê jiyana herheyî? îsa ji wî re got. Tu çima ji min re qenc dibêjî? Ji Xwedê pêve tu kes qenc tune. Tu bi emran dizanî, nekuje, zînayê neke, nedize, şahediya derawî neke, heqê kesî nexwe, qedrê dê û bavê xwe bigire. Wî jî got, Mamoste, ji xortaniya xwe heta niha min ev tişt hemû pêkanîne. îsa lê nêrî jê hez kir û ji wî re got. Hê jî kêmahiyeke te heye. Here çi tiştê te heye bifiroşe û li belengazan belav bike. Hingê wê li ezmên xezîna te hebe û were bikeve pey min. Li ser vê gotinê reng li wî nema û ew bi xemgînî çû. Çimkî gelek mal û milkê wî hebû. îsa li dora xwe nêrî û ji şagirtên xwe re got, Çiqas zehmete ku kesên dewlemend bikevin padîşahiya Xwedê. şagirt li van gotinên wî ecêbmayî man. Lê îsa careke din got. Zarono, ketina padîşahiya Xwedê çiqas zehmet e. Derbasbûna devê ya di qula derziyê re ji ketina mirovê dewlemend a padîşahiya Xwedê hêsanîtir e. Şagirt gelek şaşman û ji hev re gotin, Eger wisaye kî dikare xilas bibe? îsa li wan nêrî û got. Li ba mirovan ev nabe. Lê ne li ba Xwedê, çimkî li ba Xwedê her tişt dibe. Hingê Petrûs dest pê kir
û jê re got: Vaye, me her tişt hiştine û em li peyte hatine. İsa ji wan re got: Bi rastî ez ji we re dibêjim, tu kes tune ku diber min de diber mizgîniyê de mal, an bira, an xuşk, an dê an baf, an zarok an zeviyên xwe hiştibe û li vê dinyayê sed qatî xanî, bira, xuşk, dê, zarok û zeviyan nestîne û pê re cefayê jî nekişîne û di dinya din de nekeve jiyana herheyî. Lê gelek ên pêşî wê bibin ên paşî û yên paşî wê bibin ên pêşî. Îcar ew li ser rê bûn û hildikişiyan Orşelîmê. Ew li pêşiya wan diçû. Şagirt ecêbmayî diman û ew kesên li paş dihatin ditirsiyan. İsa dîsa her dowanzdeh kişandin aliyekî û dest pê kir ew tiştên ku wê bihatane serê wî ji wan re got: Vaye, em hildikişin Orşelîmê. Kurê mirov wê bêdayîn destê serekên kahînan û şerîetzanan. Ew ê cezayê mirinê li ser wî bidin û wî bidin destê miletan. Ew ê tinazên xwe bi wî bikin, tif bikinê, bidin ber qemçiyan û wî bikujin. Û piştî sê rojan ew ê ji nav miriyan rabe. Hingê kurên Zebedî, Akûb û Yuhanna nêzîkî İsa bûn û jê re gotin: Mamoste, me divê ku em her çi ji te bixwazin tu ji bo me bikî. Wî jî ji wan pirsî. Hûn dixwazin ku ez ji bo we çi bikim? Wan jê re got: Destûra me bide ku di rûmeta te de yek ji me li milê te yê rastê, yê din jî li milê te yê çepê rûne. İsa ji wan re got: Hûn nizanin ku hûn çi dixwazin. Ma hûn dikarin wê kasa tehl a ku ez ê vexwim vexwin? An jî bi wê îmada ku ez ê pê bêm îmad kirin îmad bibin? Wan jî got: Em dikarin. İsa ji wan re got: Bi rastî hûn ê ji wê kasa ku ez ê vexwim vexwin û bi îmada ku ez ê pê bêm îmad kirin îmad bibin. Lê rûnandina li milê min ê rast e û çepê ne di destê min de ye. Ev bi tenê ji bo wan e ku ji wan re hatiye amadekirin. Gava ku her deh şagirtan ev yek bihîst li Akûb û Yuhanna hêrs bûn. Lê İsa ew gazî ba xwe kirin û got: Hûn dizanin ên ku di nav miletan de serek tên dîtin, serdestiyê li wan dikin û giregirên wan jî li ser wan hukûmdariyê dikin. Lê di nav we de ne wiha ye. Di nav we de kî ku bixwaze bibe yê mezin, divê bibe xizmetkarê we. û di nav we de kî ku bixwaze bibe yê pêşî, divê bibe xulamê hemûyan. Çimkî kurê mirov jî nehatiye ku jê re xizmet bêkirin. Lê hatiye ku xizmetê bike û di ber gelekan de canê xwe berdêl bide. Hingê ew hatin bajarê Erîhayê. Gava İsa bi şagirtên xwe ve û bi elaleteke mezin ve ji bajêr derket, mirovekî kor, Bartîmeyos, yanî kurê Tîmeyos, li tenîşta rê rûniştibû û pars dikir. Gava bihîst ku İsayê Nisretî derbas dibe, dest pê kir, kir qîrîn û got: Ya İsa'yê kurê Dawid, li min were rehmê. Gelekan li wî hilat da ku dengê xwe bibire. Lê ew hê bêtir qîriya û got: Ya kurê Dawid, li min were rehmê. İsa rawesta û got: Gazî wî bikin. Wan jî gazî mirovê kor kir û gotin. Çavê te rohnî be, rabe ser xwe, gazî te dike. Wî jî abayê xwe avêt, xwe hilavêt û hat ba İsa. İsa jê pirsî: Tu çi dixwazî ku ez ji bo te bikim? Yê kor jê re got: Mamoste,
Ez dixwazim bibînim. ئیسا jî jê re got Here, baweriya te tu xilas kirî. û di cih te wî dît ket rê û li pêy Îsa çû.